Rêber Apo bi boneya sala nû peyamek weşand û ev sal li gel û dostan pîroz kir. Her wiha daxwaz kir ku ev sal bibe sala aştî, azadî û demokrasiyê. Rêber Apo diyar kir ku wê perspektîva aşîtî û civaka demokratî zemîna jiyaneke bi hev re aşitiyane û azad ava bike. Rêber Apo bi boneya sala nû peyamek weşand û bal kişande ser xalên girîng. Rêber Apo sala nû li gel û dostan pîroz kir. Daxwaz û hêviyên xwe yên ku sala nû li Tirkiyê, Rojhilata Navîn û cîhanê, rê li ber aştî, azadî û projeyeke demokratîk veke anî ziman. Rêber Apo bi bîr xist ku seranserî sedsala bihorî de êrişên emperyalîst û nîjadperest di nava hev de bi pêş ketin û Rojhilata Navîn xist nava şer û pevçûnên dijwar û wiha got, Vî şerî rê li ber wêranî û hilweşînên civakî vekir. Mezhebperestî û netewperestiya etnîkî ya îro li herêmê tê kirin, Hemû jî kokên xwe ji vê dîroka nêz û tijî êş digire. Mixabin stratîjiya dabeş bike, sor bike û birêve ya pergala hegemonîk bi şêweyên cuda tê berdewamkirin. Rêber Apo diyar kir ku perspektîfa aştî û civaka demokratîk ji ber vê sedemê hate pêşxistin û dibêje. Ev perspektîf ne tenê vebijêrk e, weke mecbûriyetek dîrokî li pêşberî me disekine. Eger ev perspektîf rast were fêmkirin û were nirxandin, wê bikare pêşî li şer û pevçûnan bigire. Ev perspektîf vebijêrka ku wê zemîna jiyaneke bi hev re, aştiyane û azad ava bike. Berpirsyartiya me ya sereke ji bo dema pêş, Pêşîlêgirtina pevçûnek muhtemel ya nû û encamên jê neveger e. Rêber Apo da zanîn krîz û pevçûnên polîtîk ên Rojhilata Navîn roj bi roj kûrtir dibin û got, Encama teqeza xitimandina feraseta şaristaniya destpotîk a desthilatê esas digire û dewletperest e ku bi hezaran sala ye didome. Pirsgirêka Kurd di navenda van krîzan de cih digire. Çareseriya pirsgirêkê jî tenê dikare bi aştiyek civakî û lihevkirinek demokratîk pêk were. Girîng e pirsgirêk ne bi rêbazên pevçûn, şer, leşker û ewlekariyê, lê li ser zemînek demokratîk ku îradeya gelan esas ji xwe re digire were çareserkirin û bi vî awayî were destgirtin. Rêber Apo di peyamê de li ser azadiya jin û civakê jî dibêje, Divê em ji bîr nekin, heta ku jin azad nebe civak jî azad nabe. Ev ne mumkin e. Heta ku pirsgirêka zihniyeta serdest a mêrsalar neyê çareserkirin, çanda şer bi dawî nabe û aştî jî mayînde nabe. Ji ber vê yekê ez azadiya jinan weke avakerê civaka demokratîk û rêgeza jêneveger digirim dest.